Li Rojavayê Kurdistanê 42emîn salvegera koçbarkirina bavê netewa Kurdî Mela Mustefayê Barzanî bi awayekî berfireh li bajar, bajarok û navçeyên wê hate vejandin. Duh roja Duşemê yekê Adarê 2021ê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bûneya salvegera 42emîn ya koçbarkirina bavê ruhî yê gelê Kurd Mela Mistefa Barzanî ji Dêrikê ta bi Qamişlo û Kobanê bi beşdariyeke cemaweriya berfireh vejand. Li hin bajaran çekdarên PD rêgirî vejandina vê bûneyê kir û astengî dirust kirin. Kurdistan Iraq.